ji çapemenî û raya giştî re em destpêkê komploya navnetewî ya ku 23 sal berê li hember Rêber Abdullah Öcalan pêk hatiye tundî şermizar dikin. Tê zanîn 23 sal berê nehî cotmeha sala 1998 li hemberî Birêz Abdullah Öcalan komployeke navnetewî hate destpêkirin. Di encama vê komployê da 15 Şubat'a 1999 were Birêz Öcalan di zindana Taybetiya İmraliyê da dibin tecrîteke ku li dinyayê mînakên wê peyda nabin da di şertên herî giran û dijwar da dil tê girtin. Ev komploya navnetewî û tecrîta pêra tê meşandin bi tu avayî nayê qebûlkirin. Divê were zanîn ku komplo û tecrît bi xwe di encama zihniyet û siyaseta înkarker û asîmilasyon a netewdewletê ye. Bi ısrar tê xwastin ku îro jî ew bê domandin. Di van 23 salan da Birêz Abdullah Öcalan yek kêriyê ji daxwaziya yêkîtiya gelan azad a demokratîk û xeta çareseriya demokratîk paş da gav nehavêtiye. Xebatên Birêz Öcalan ji bo çareseriya demokratîk derxistî holê her ku roj diçe ji aliyê gelan ve tê pejirandin. Ji aliyê din ve desthilatdariya AKP û MHP her ku roj diçe di siyaseta xwe ya çewsandin û înkarê da ısrar dike. Ev yek jî ne tenê ji bo gelê Kurd û gelê Tirk ji bo hemû gelên herêmê dibe sedema berdeldayînên mezin û hêştê domandin. Merheleya ku êdî em gihiştinê tiştê ku pêwîst e pêkirin ew e ku siyaset û şerê înkar qirkirina Kurda demildest bê terkandin û pêvajoya çareseriya demokratîk a ku Birêz Öcalan jî ji berê da diyar kiribû esas bê girtin. Hêza vê rastiyê derxîne holê û xwedî li vê erka pîroz derkeve jî bi pêşengiya gelê Kurd û hemî gelên aliyên azadîxwaza yekîtiya gelên demokratîk e. Di vê mijarê da deklarasyona ku partiya me 27 tebaxê bi raya giştîra parvekirî firset û rolekî dîrokî pêşkêş dike. Lewra eniyek şember û rast ya demokratîkbûnê îro jî hemû dem û wexta zêdetir pêwîst û zarorî ye. Em di wê baweriyê de ne ku hemû piskirêk wê tinê bi riyên diyalog û müzakereya bên çareserkirin. Birêz endam û ketkarên çapemenî 2 saetên subê da em wek endam û nûretiyên Meclîsa HDP Hewlêrê 5 kes demek kin jî be ji aliyên hêzên ewlekariya Hewlêrê ve hatin binçavkirin. Binçavkirinên bi vî şiklî bi çi awayî nayên pejirandin. Ji ber ku em li herêmê wek nûnertî û endamên partiya siyasî kar û xebatên xwe yên fermî dimeşînin. İkametgahê me diyarin kar û xebatên me jî têne zanîn. Asayîş û hêzên ewlekariya herêmê çi demê dixwazin dikarin serdana me bikin, nêrînên me guhdar bikin û hebe piskêrêk û arêşek endam û alîgirên me dikarin bi me re par ve bikin. Em wê hestiyariyê ji kesên ku peywendîdar daxwaz dikin. Dîsa dubare ve hemûş kes silav dikin ser çava hatin xêrat.